Birêz Xalid Îbrahîm gelek spas bo beşdarîbûna te bernama me. Birêz Xalid di derbarî Reqa û rewşa wê ya awarte piştî rizgarkirina wê. Gelo xelkê sivîl û rewşa mafê mirovan li bajarê Reqa niha çawa ye? Çi dibe ji bo vegerandina xelkê, bicîkirina xelkê, alîkariya xelkên xwecihê bajarê Reqa? Belê gelek spas ji bo we û dengê Amerîka. Bi rastî ji bo Reqayê û xelkê wê ku îro du roj sê roj qey bûye ku DAIŞ jê derket reviya nema li wê dera heta niha jî qewatê Qesedê ez texmîn dikim hinekî kolanên wê paqij dike gelek bombe hatine çandin li gelek deveran li gelek malan li gelek taxan. Ji bo vê yekê jî berî her tiştî ku heta xelkê wê vegerin gerek kolanê wê, malê wê, hemû derên dev û derdora wê bê paqijkirin ji bomba ji ber her kes zane ku ev hêzeke terorê bû, hêzeke terora navnetewî bû bi gelek awayekî qirêj şerê xwe dihat meşandin loma jî xelkê Reqa mere karibê ji serê 90% bêtir jî di kampa de ne niha li derdora Reqa li gund û derdora Reqayê li şûnwarê Reqayê li wan derdora dimînin. Ji bo vê jî wek rêveberiya xweser jî gelek kamp, gelek îmkan jî li gorî derfetê wan dan wan. Heta niha jî xelkê sivîl yê Reqayê li derdora Reqayê di gunda û di kampan de jiyan dikin. Demê pêş wê Qesedê yan jî rêveberiya Rêveberiya Sivîl, Meclisa Sivîl a bajarê Reqayê ew ê biryarê bide dem û wexta ku xelkê wê bi şekl û şêwazê ku karibe vegerin kengî vegerin wê biryar destê wan de be. Belê. Hûn wekû Rêveberiya Xweser li herêmên Kurdî li Sûriye, aliyê dinê jî rêxistinê mafê mirovan ya ku li ser rewşa mafê mirovan disekinin. Ji bo van xelkana çi hûn çi karî dikin, çi em bêjin proje heye di nav destê we de ji bo wan xelkana jimareke mezin e bi rastî û niha ber deriyê zivistanî jî rewş bêtir zehmettir dibe. Bi rastî yanî em li vê dira li wek Ofîsa Mafê Mirova li Kantona Cizîrê û hemû saziyên ku girêdayê bi rêveberiya xweser ve derfet û îmkanê ku hene tev ku ku derfetê me kêm in jî gelekî lê me karîbû tiştên pêwîst hinekî ji van xelkê sivîl re ku bi alîkariya Qesedê karîbûn derkevin ji hundirê bajêr ji nav wê çarçofeya ku DAIŞ li wan teng kiribûn karîbûn derkevin ciyên ewle ciyên ewlekarî lê baş heye di kampa de wek kampa Mebrûka wek kampa Holê wek kampa Sedê wek kampa Eyn Îsa û li hin gundên derdora wê bela bûn û wek me got ev ya jî îmkanê me bi rastî ne gelekî wilo zêde hene ku em karibin tiştê herî pêwîst em karibin wek te got jî em ber zivistanê derin lê kon heta radeyek ne xerab me re karibê jê hene konê wan xwarin li gorî derfeta îmkanan hene av heye Hinek saziyên tenduristiyê bi taybet Heyva Sorî Kurdî li wê dera kar dike. Ewlehî heta radeyek gelek baş derdora wan kampa de hene lê mixabin car di gelekî kêm in. Saziyên navnetewî ên girêdayî mafê mirova ên girêdayîn ku saziyên însanî ne xwedê giravî ewana em dibînin gelekî bi karê xwe baş ranabin yanî heta ku xwe digihînin wê dira tevgi derfet û rê û rêbaz jî ji hêla rêveberiya xweser ve em jî wek Ofîsa Mafê Mirova em rê ji wan re vedikin em bê kerem kin çi îmkanê we hene kerem kin lê mixabin yanî eweya ciyê pirsê yanî kampên ku li Rojavayê Kurdistanê yan Bakurê Sûriyê pir saziyên navnetewî baş bala xwe nadinê, baş îmkanê xwe nadin ser. Tu bala xwe bidê eger kampê li hundirê Tirkiyê biner, kampê li hundirê Urdun biner, kampê li hundirê Iraqê binerê hinek îmkanê û derfetê wan bêtir in, saziyên navnetewî bêtir bi ser wan de alîkariyê didin. Lê li hundirê Rojavayê Kurdistanê li li kantonên me, li çi li Efrînê, çi li Kobanê, çi li Cezîrê bi rastî jî gelek kêm alîkariyê didin. Tev ku em te her dem jî em banga dibêjin û em rê û rêbaza jî ji wan re nîşan din û vedikin û em gelek alîkariyê ji bo wan tînin. Lê mixabin em car dibêjin yanî mafê mirova di hundirê wan kampa de heya radeyek baş. Di hêla ewlekariyê de baş e, di hêla tenduristiyê de baş e, di hêlên wekî dî jî yanî her radeyekê baş e lê em wek mafê mirovan em jê razî ne, em jê ne razî ne bi rastî. Ji ber ku zarok pir zarok hene, pir jin hene, yanî pir ev însanên zeîf wek em dibêjin el insanu duafa bi erebî bi beşê jina û zaroka Gelek hene di nav hundirê van kampan nexweş hene, birîndar hene. Derfetê me jî ne zêde ne. Wek me got Heyva Sor li gorî derfetê xwe kar dike. Hinek car caran ev îyadê Atibba Bîla Hudûd evana hinekî car caran alîkariyê didin. Hinekî saziyên navnetewî kêm e didin lê pir kêm didin bi rastî. Ew jî li gorî îcraatên wan li gorî car caran hinek li gorî siyaset û û îdeolojiyê nêzîk dibin yanî bi rastî eweya ciyê mixabiniyê ye em dixwazin bê alî bin her kes bi di aliyê mafê mirova di wê pîvana mafê mirova de nêzîkbûnê xwe li ji bo van sivîlê ku îro di kampa jiyan dikin lê em em înşaellah em dibêjin têbîniyê me hene ku demek nêzîk vegerin gundê xwe rek vegerin bajarê xwe ku karibin hêdî hêdî ew jî Wan gund û bajarê xwe cihê xerab wî kar ava bikin û karibin lê jiyanê berdewam bikin. Belê. Kekê Xalid te behsa navnetewî kir, rêxistin û saziyên navnetewî. Di hundirê Sûriye bi xwe de jî yanî ew em bêjin gelek rêxistinê ê sivîl çêbûbûn, gelek saziyên ê mafê mirova jî li wê de kar dikin ê derdora Em bêjin bakurî Sûriye, nêzîkî Reqa û Helebê. Ewana di hundirê Sûriye de çi alîkarî dibi? Tu pêwendî bi wer dibi alîkariya wan xelka dibin yan hûn bi serê xwe tenê alîkariyê û tedbîra van xelka dikin? Bi rastî yanî Rêveberiya Xweser bêtir li gorî îmkanê xwe hema hema beşekî gelekî mezin îmkana ew pêşgêş dike. Li gorî derfetê ku heyî. Helbet yanî em di nav de lê saziyê me yê sivîl ê li li vê dira li hundirê Sûriyê bi giştî, li Rojava bi taybet gelek nav mixabin çêbûne, gelek navnîşan çêbûne. Xwedê giravî dibêjin em jî girêdayîn bi saziyên navnetewî yan girêdayîn saziyên herêmî ê Xwedê giravî lê mixabin yanî em çiqas rê nîşanî wan didin ew jî em rê ji wan re vedikin tên Lê mixabin heta tişkî wilo li ber çavg mere kare bibêje ava kirine tişkî wilo me nedîtî yanî ki alîkariyê bidin me nedî tev go go jimarê wan wek hûn jî belkî dizanin jimarê van saziyên însanî mirovahî saziyên mafê mirova di hundirê Sûriyê di gelek bûne lê mixabin yanî car caran cudahiya didin wan wek Wek tê xuyanêkirin yanî heger alîkariyê bidin van sazî bidin van penabera ji wan re tê nivîsandin ku Xwedê giravî saziyê didin rêveberiya xweser. Li li nêzîkbûna wan di vê astê de yî mixabin yanî gerek ne wan bî yanî tu alîkariyê didi erkê te yî sereke yî ku tu sivîlek li kû derê bibe ji ber şerekî bazdayî be di nav şerekî jiyan kiribe Şerekî her kes zane şerekî gelekî qirêj bê hempa li hind li ser coxrafiya Sûrî rojane hat kirin û heta roja îro jî em dibînin yanî tu qanûn û qoralê navnetewî tu hêzên eskerî belkî ew pîvan nedan ber çava. Tenê belkîn hêzên YPG'ên yan QSD'ê di nav de evana karîbûn heta astek gelek gelek baş qanûn û qoralên û irf û adatên ku şer de heyî Li gorî wê tevgeriyan. Lê mixabin ne saziyên me ê sivîl ên hiqûqî ne saziyên me yê mirovahiyê ê ku dibêjin em alîkariya mirovahî gerek em bidin gelekî derfetên kêm didin gelek kêma alîkariyê gelek kêm didin. Ji bo vê jî me gelek cara bang wan kiriye em car di di riya radya we Dengê Amerîka em car di bangawaziyê xwe dubare dikin em dibê rê vekiriye rê xuyayê Kî tê bela bê, çi çi li kû derê dibe bela bibe, çi navî dibe bela bibe. Tenê bera pîvanê me alîkarî ji bo van însanên sivîl be, alîkariya mafê mirova be. Li gorî wê em tev bigerin. Ê me jî ji bo me tu şert û merc em li li hemberî keskî jî danînin. Tenê em dibêjin Destê alîkariyê hûn dirêj bikin, ev kes nî sivîl in, mexdûrê şerekî ne, alîkariyê bi wan re bikin wê gelek baş bibe di astek çi xwe nizm de bijî, yanî em dizanin zivistan e, sar e, serma ye, jimarek gelek gelek mezin bi rastî bi sedhezaran însan îro di kampa de jiyan dikin, gelekî em jî zehmetiya dibînin ku em karibin pêwîstiyê wan em em temîn bikin bi rastî. Belê. Parêzer Xalid Îbrahîm, Hevserokê Ofîsa Mafê Mirovan ya Kantona Cezîrê, tu bi me re bû. Gelek spas, bimîne di xêr û xweşiyê de. Spas, saet xweş, spas.